te mirim. Ez nabêm xelekek nih ji lorîn lê beşê didwa ji çîroka Xecê û Siyamend yan jî Gurrî. Bi xwe ev stran bi rengê nemir dengbêj, mamostê dengbêjiya kurdî Demir Elî hatibû gotin û mêvanê min jî ji wî rengî girtibû. Di xeleka berî vê de ji xwe me jiyana Siyamend Dijwar anî ser ekranê Çawa feqîr bû û her kesî jêr digogurî û henekê xwe pê dikirin û tê wilo qedir jêr nedigirtin, me li wê guhdar kir. Lê îro em ê li çîroka Siyabend û Xecê û Sîpanê Xelatê û çawa birayê xwe Qeregêtran nas kir û çawa jiyana Siyamend bi dawî tê. Ka em bi hevdû re derbasî çîroka Xecê û Siyamend bikin û em lê temaşe bikin. Wana navê te Siyamedê got e. Got aneka qîzek me heye Elîfê, ez ê bi qewl û resûlê Xwedê bidim te, tê qebûl bike. Got min qebûl kir. Baş. Dibê gava ge qebûl kir dibê odak ji wan re başqe kirine. Û Siyamed ketî xurfa xwe cê xwe danî û ser cê xwe rûniştiyê. Dibê ca Elîfê cê rabûyê wê wê kar kiriyê û berê wê dayî hundirê oda Siyamed û derbasî hundirê oda Siyamed kiriyê û vegeriyayê. Dibê gava ge vegeriyayê Elîfê ketî hundir, Siyamed li ser cihê xwe rûniştiye. Ne jêr dibê derbas, ne jêr dibê keremk, ne jêr dibê vir, ne wê di. Tiştekî jêr nabêje. Feqîrê jî wek seneb sekiniye, şipiya sekiniye. Dibê Elîfê gotî bavo ma ez neşîna xwînê hatime. Ka ez ê bankimê hela binibê çi ji bidixwaze la bê çawa ye la. Divê Wasiya me do Ez Elîfê qîza Emer Begê xwediyê 33 gundê Qontara çiyê Tu li bejn û bala min dinerê wek vê sibê tak rihana li hawakê. Tu li dev û dêva min dinerê tenikin wek pelê çixarê. Tu li diranê min dinerê nala heva birincê. Gisê roja tu bavê ber dengê li min li min li min. Oho yo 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 felekê hoy Hey law siyamedo dil min dikine pirsê ne videne ne dengê Siyamed sê denga banê dikê walê. Ez ê ne Siyamedê sî ez ê gurîmê guriyê wê wê dema hanê. Min ji ter nego bejn û bala min ziravê nala vê sibê ta tak rihana li hawakiyê. Miştir nidgo ana ji niha û dur rok dido wê ramûsanê tel cem bêne bi perakê. Di her tu diya min xwa min bi her min tu navê lê li min li min li min li min oho yo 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 hê felekê. Evaya bine di destpêka wê de tedî gurî bû di ber destê ap û amojnê de bû. Wê çaxê jî ap û amo jin belkî zalim bûn, tade li li sêwiyê xwe dikirin, navê wan kirin gurî. Gurî ca çawa bê ji gurî hat heyanî tu bigêjî vayî bû îca siyamet. Îcarê me herin bikin çîroka Siyamed û Xecê. Ka ca bê Siyamed û Xecê bi çi şêwazî digên hevdû, bê bi çi terîqê digên hevdû, bê çawa çê dibe hetan îcarê em ê îcar dest bi Siyamed û Xecê dikin. Dibê cawê rabûyî ser xwe gavak rabûyî ser xwe derpêdîk qîzayê va cahetî malê di nav cê xwe de. Eva qirdê bavê te yî belek ji bavê bela ku ji bavê te re hatî wella. Dibê Siyamed rok û di dot fêm kir cem Emer begê mayî dibê rokê di xewna xwe dîtî gotî bi Xwedê rabim îca ez herim birê xwe qeregê tiram ger. Herim birê xwe bigerim îca. Dibê hatî cem go ha apo go xêrê. Go apo nanê min ji cem te helal. Tê nanê xwe li min helal bike. Û bi Xwedê îcazê ji cem te herim. Dibê Emer Begê gotî layê me hiqe sal em bi hevdû rê kêf û henek law tê çilo dej bavê xwe biqerê û tê çilo herê çê nabe terê dilkî dibê wey xwezî gava ki ji vir herê û bi dev jî dibêjê wele ner. Dibê rabûyê bine bê çi hacetê wî hebû hinek zêr ma zêr xwe çende cîdê avêtine binê xurçika wî. Waw jî demir qeranê xwe siwar bûye û miînek jî dayê ter tenişta xwe vekiriye têkir ji bo ji bi xatirê ji birê xwe qirekê tiran re bike. Û berê xwe bi sîpan vekiriye. Gavak berê xwe bi sîpan vekiriye dibê ema serê we neêşînim dibê berf weke hêke. Got derkê dî zilamek di nav berfê sekinî û hema li dor xwe got wellah bi Xwedê got berê min jî ev kar dikir. Evaya çi yekî wek min evaya? Eyn yekî wek min e ev. Û hey berê xwe didê. Qeregê Tanrê Bankê. Divê wa swaro mala ji bavê xerabo ma çi vê sibê deverê xwe day min vê derê. Mala bavê şewityo wê Quranê min çûkê xwe ji heft gunda anî ser hebikê. Heger di çûkê min bifiri ji ser xefkê, ji wê ada Xwedê divê di çûkê min vegerîni carî ser li bokê. Dibê gava gulo gotî nêzîkayî lê kirî çûk firiya ser xefkê. Çûk firiya ser xefkê dibê qere gêtran ew jî yekî wek wî yê û ê wî jî çîplaqek devê ber wî de yê. Dibê hatî ber gotî law. Law tu ji Xwedê netirsiya tu fêm kir te çûkê min firan ser hevkê. Got law got de de ji xwe re vixer di vir vir di dibê hema çîplaqa devê ji ber xwe derxist yek avêt siyamet dibê siyamet xwe ji ber da alî. Got law anaka çima em ê wilo li hevdû xînin? Em ê rajin hevdû bi navê kê kê li erdê xist. Em ê şûr bidin qirka ê dû xelas bû çû. Got wallah baş e. Dibê rabûyî ser xwe. Gava gi bi noqa hevdû girtinê dibê bala xwe dayê gi gi qeregê tiran jê bi qewetirê wê wî bavê erdê. Go ya xewna min î şevê çî. Dibê nik li ber xist fêm kir dibê qeregê tiran dibin li erdê ket. Dibê rahiş la rahiş şûrê xwe bide qerikê dibê qeregê tiran wilo lê nerî got tu bi xwedê ki got tu ne siyamed bû. Go berê welle. Go kuro tu jî ne birê min qeregêtranê. Go berê welle. Dibê xwe avêtin hevdû çûn bi ser hevdû digiriyanê çî bûnê. Lawo te xêrê, te elamê, tu çi dikir vê derê. Go bi Xwedê tu dibîne bê ez çi karî dikim ma. Xwedê 12 kufletê, heft kuflet di hustê min de ne. Amojnek min heye serê sibê ez ê Çewalek zibil li ser pişta xwe kim ez ê bînim deynim ser vê berfê. Çar çûçik, pênc çûçik, heft çûçik hema ez ê herkê luqmekê bidim ama namirin ha. Ê go ka hûn li kunê baraj bajarê we ku yî go wela ez ciwadê yî. Em li wê dekên. Ê gotî babo de ka me herin cem we birê me va me hespa te anî û mişûr û mertalê te jî anî. De ka meş ez ê te bi cil bike. Û înşallah têm kir û malê dinyê jî ji me re nediçe ku wê saetê em karin malê dinyê ji xwe re çi heta em bi jin jî bibin got erê baş belê. Dibê wî û qeregê tramberê xwe dane bajarê El Cewadê. Dibê ji xwe re çixmekê xwe kirîne, xwe cahiz kirine, xwe çî kirine û li Hesena û Şikaka û li wan dera gişa geriyane dibê rokê ji roja dibê Siyamed got wa birê min got çî got wellehî min îro xewnek dî bi wî xwedayî ne ew keçik bi ez emrê xwe di kesî nayî. Law got te di xew de dîtî ma ew keçik wê li ku bima got tê binere anaka. Di bêrokê ketine nav nav şikaka got belkî konek îro li terefey beledê got konek îro vegirtî pênşestûnî ye got bala xwedayê Yek di bin de dirû tê gi Sibhan ji hukmê Xwedê re bejn û balek zirar li ser hema tişkî ecîb û xerîb e. Got birê min got çî got min dergîşa xwe dît. Law te çilo dî got wellahî a ew e. Heg navê wê ne xecê bî ji xwe da tişkî dizan. Dibê birê xwe dane bin kon bin kon rûniştinê xecê derbas bûne xecê ew derbas kirine her heft birê çûne seydê kesek li mal tuneyî. Ew derbasî aliyê malê kirine. Nanê wan çêkirî heta birê wê Seydê, birê wan Seydê hatine. Ha xwa min çawa yî got Xwedê mêvan, du mêvan hatine cem me hema zebeniyê devê cehenemê ne. Yekî gurî yî, reş î, esmer î, ya sitar, qetil di wecî wî de yî. Dibê cem wan sekinîne, têm kir nanê xwe xwarine, sê roj, çar roj li mala wan mane. Dibê Siyamed rokê gotî têm kir got êvarî li hevdu rûniştin got bavo anaka birê wey mezin kîjan e? Walla ez mezin. Wana tu birê mezin û got. Got bavo walla ez hatime mervantiya we. Ê got hatî mervantiya me bi Xwedê em heft biran. û 12 pismam in. 12 pismamê me dibêjin ka xecê bidime û em jî dibên her hefta hûn ê bizewicînin heta kes xecê bidim. Û bi Xwedê ew qebûl nakin û em jî nadin. Got ê min min qebûl min qebûl kir. Ez ê heft jina bidim we û ez ê jî xwe we ji xwe bînim. Got me jî da te. Got birê me Got rab her destê apê xwe. Law veya çawa kir ji me law ma her destê law ma yek li cem e tune me çûr heft jî najba narbînin. Dibê rabûn ser xwe tê girgawa çû destê apê xwe û çûne raketin ew jî mal oda xwe. Got law siya me te digot ra bavê me ho law ka kuro aneka bê em ê çilo heft jî najwan bîn. Kuro got çi aqlê te tune. Got sibehê em ê dor dor bi dor van bajara ket ji Amûdê em ê berê xwe bi Hesekê. Em ê heft jina ji wan bîn aşvanî, kerwanî, êk dirin kerenga, ê dirin qirşa. Em ê heft jina ji wan bîn. Ê em ê a xwe bibin kî ji wan ji wan distînî ber ji wan distînî. Çi eleqe tê me jî. Divê rabûn ser xwe gava gulo kirine têvge serê sibê rabûn ser xwe heft jin çûnin ji wan re anîne. Anîn teslîmî wan kirine. Got bavo ava me heft jin ji wer anî. De ca ka a me bidin me em ê herin. Got bi Xwedê wilo çênabe bavo. Em ê herin sibê Elcewadê, em ê herin rihela wan bikirin, eybe, çênabe, ma wilo. Bavo got em dest teng in û nehewcî, got bi Xwedê çênabe. Divê em herin ji wan bikirin. Eh. Divê berê xwe dane Elcewadê gava pevre çûnê Siyamed got ana kak em ji vir çûn û ev alemane hatin qîzê xwe birin em ê çilo bikin em. Got bavo ma çê nabe ev em giş herin bajêr û zilamek cem van pîreka tune be çê nabe bavo hema bira birê min qere gêtiran li ber wan bi heya veger. Ê wela got kêfa te. Qere gêtiran vegeriya malê Siyamed a piçkî wilo çû cadê fikra Siyamed xerab bû. Got wî xwedayî tirsim birê min xayîntiyê mir bike û xecê ji xwe re. Dibê carî vegeriya. Got wa qerekê tiran got çî got wî xwedayî birê me zê ya te girêdim ya ez ê te biçînim. Law got kuro got law tê çiro min girêdim ma henek bêl. Law ma zê çiro xwe vekim zê ço şer bikim zê çawa bikim. Got wî xwedayî nizanim ya ez ê te biçînim ya ez ê te girêdim. Ez tirsim tu xayîntiyê mir bike tu xecê bibe. Dibê rabûyê ser xwe. Bi heger bi şûrê xwe yî, bi xilçekî, bi çi bi erd kolayî pepûkê qeregê tiranxistê heta bi qirikê û ew çand û berê xwe da bajêr de çû. Evana xelk hatin sual kirin vir di wir di li qîzê xwe geriyan got bi Xwedê qîzê we li cemê mala şikakî di filan derê de her mala wî de. Dibê hatinê wî qîza xwe bir, wî xwa xwe bir, wî çikê xwe bir evana jî ji bajêr hatin gi gi kesek kesek li bin kon tune yî. Got law ma we çûbû qîzê xelkê ji me re anîbûn law. Li birê xwe nerîk têv kir gi yekî şûr diz qirkayî lê xistiyê qirik mirkayî tev de aniyê xwarê xwe birê xwe derxistiyê birî Elcewadê. Birê xwe derman kirî heft ro heşt ro deh ro mehekê bê çê heya birî rehet bûyî car dî hatî mala wan. Hatî mala wan gotî babo dekanî îca dergî siya mama hûn nadin min. Min birê xwe ji wextî kuştibaye. Kuro gola Xwedê mîza we ne zelal im Xwedê wekîl bi xuyayî hûn dîn in. Bi wî Xwedayek ez we xuliqandin ez jinê vê dinyayê gişî ji wer bînim jî wê xelkê bê ji wan bistînim. Ê min ez ê a xwe bib. Dibê gulo kir gava gulo gotine rabûn şer kirin. Her heft birê Xecê û her 12 pismamê Xecê kuştin û Xecê birî û ya Allah ya Xwedê. Go birê min ez bi serî bûm ma tu bi Xwedê dibê felek heyî. Ez ê herim felekê jî bikujim. Bê hela çi dew li me dikir. Felek û dewran wilo serê me geran. Ez herim felekê jî bikujim hela bê çawa ye hela. Dibê berê xwedayî belekê berfê gava gulo dirit fêm kir got derkê dî gi konekî di ber behrê di danî xeyo gi yek di bin de yî subhanallah hema ne merselê yî. Got birê min got min felek dît. Ha ew konê felekê tî her bera tu da bera karê xwe bike ez ê herim şerê wî. Lawo go birê min go felek li ezmên e ne li erdayê lawo ma tu çi dawê li me dikî? Go ez ji te dibêjim here ew felek e. Dibê Emer begê gavak berê xwe daye gavak berê xwe daye birê wî hatiyê. Hatî gavak ber kom bang kiriyê Dibê derketî derkê lêk nerî, dibê ismek li xwe xwend tifêm kir gi şiklê insên derket. Sewtak li qeregê tranxistî di her du diranî wî ji kenan dir dixistin destê wî got berra dayê û çûyê. Dibê hatiyê cem Siyamet. Gotî birê min mişter digot felek li ezmên e ne li erdayî. Tev a min nekir. De ca ebine yek sewte tenê li min xist got diranê min tev dişkenandin got de car safî bikî car. Dibê rabûyê ser xwe. Berê xwe dayê û çûyê ber kon sekiniyê. Got bavo hela bise ê dim sewtak lê xist kelam Allah jê çênebû. Vê neqlê zê derkevin pêşiyayî hela bê vaya kî vaya. Dibê derketî gava derketî pêşayî got tî êk te diranê biranê birê mişkenan dixistin destî gotî erê ez. Gotî dera bi xwe girêd û derkevê beriya şewalê ez tî mê poskî li hev dixwîn hela bê kî. Dibê gava gi rabûni ser xwe bi hespa heft ro heft şeva di wê cirîdê diçûn û hatin li hev dûxistinî yekî ti çix di êdi nekirî. Dibê Siyamet banê kiriye gotî law swaro ev îro heft ro heft ro heft şevê me em li hev dixin yekî yek nexist. Kamê destê hev noqa hevdû bigirin kê kê avêt erdê bera şûr bi qirkayê do hevdû bikuj û xilas bû çû. Golekê vede. Dibê bi qirka wê girtî gava gi şûr avêtî tê got qirka hevdû girtin hevdû nû birin anîn birin û anînê dibê bala xwe dayê siyamet fêm kir ki teqlê wê ji ê wî zêdetir in wê wî bixîne. Got ya xewna min ê şevê din. Dibê rabû bi qirkayê girt na wela ew avêt erdê. Avêt erdê dibê şûr kişand gi bide qirka wê. Dibê sînga xwe vekir, sînga xwe vekir go go giran bi go bine ez pîrekekim ha. Go gava go ez pîrekekim go siyamet go tufî li mi bê û li vê mêraniya mi bê ev îro heft rojê mi ez ez bi pîrekekê şer dikim. Go de bine wilo qasî pesnê xwe vened go wellah min û te bi çîkê rabû bes min gotî kî pişta min deynê ez ê wî ez ê wî bikim. Ê gotî de balo bavo baş e. Bi Xwedê ê min ez bi jin im, bes ê di birê min ê qere gêtranê. Ez ê te bidim wî. Got min qebûl e. Divê çûyî berê xwe dayê. Gava keçik birî ji qere gêtranê got got bê ban birê xwe kirî gotî birê min qere gêtran gotî ha. Got bine pîrekek bû ha got te nikarîbû pê bine ava çi bê bê çawa kir jî. Got gelkî bera pesnê xwe nede. Got welleh min wî bi noqê raştî hev bû. Birê wî jî bi jin bû. Dibê rabûn serê berê xwe danê û ya Allah û ya Xwedê bê meşin. Berê xwe bidin Sîpanê Xelatê îcarê. Gavak berê xwe dani Sîpanê Xelatê dibê wê keçikê jêr gotiye a gijbirê xwe re aniye. Gotî wa Siyamed gotî çi? Gotî bine ev Sîpanê Xelatê got min lê keleşî kiriye. Hayê te ji te hebe. Riya Ge bi bareş didirê, bi wê riyê diner û wekî di dil ku keleşê ji xwe re dike bik. Dibê Siyamed gavak serê sibê rabûyî ser xwe gotî bi adê Xwedê ev çima wilo ji min got hema ez ê bidim ser vê riya a wê gotî. Got dayî ser û meşiyayî meşiyayî ketî sîpanekî sîpanekî bilind ya neûzû billah binya wê re behrê û ser wê re sîpanê û bala xwe dayê têngigê nema rê heyî ji xwe rêk derkêt her tuneyî. Golê nerîk dergê dîk çi yek li ser latekê rûniştiyê gispehîbûna wê ne xecê û ne bavê xecê ne wek wê. Got ev li wir çi dike vaya? Divê Wa zeriya li ser wî sîpanê hanê. Ez ê li Demirqeran siwarê, Demirqeran di bin min bûye darê. Tê ji mir bêjê, bê ez ê li kur xwe bigînim te wê Qur'ana hanê. Dibê gava Gulo gotiye. Dibê ew jî li ser sîpanê jorê têm kir dibê wellehî ew ê jî lê vegerîne. Dibê wa swarê hanê mala bavê şewityo wê Quranê tê zûka dengê xwe neke. Birayê av li pismamê min gi bi te bihisê xwediyê vî xwediyê 40 çilkeleşê hanê. Dibê gava gulo jêr dibêjê ew jî têkir hesabê wî nake. Ew jî hesabê wî nake. Dibê banê dikê dibê law ji mir bêje tê wê Quranê tê bê ez ê te ser qerpûzê xînim li ser li ser ez bijdînim bê bê delî misto Pismamê te û ez ê te bim devê deriyê wî û bankê hela bine bê bê çawa yelanê. Gurî rajê destê keçkê davê ser qepûza hespê berê wî dide Nivêspekê ede apê Banê dikê dibê law derabê Ma xerabo derabê Wê Quranê di min derketî vê sibekê siyamedê anê Delî mişto heger ku tu radibe rabê Tu ranabê Wê Quranê ji êvara Xwedê dê Sîng û berê min tev danê wê vê zivekê min mehra xwe li min bir vê rojê. Hay felekê oy lê. Dibê gava gulo jêr dibêjê dibê ba xulamê xwe dikê delî min stot bêla û derabin hela ew siwarê hanê dotmama min li pişt wî şûrkî bavê serê wî serê wî jê kin û xelas bû çû. Dibê gava gi radibin dibê la wella ev siwarê hanê bi wê Quranê ne ew siwarê gi mero gi mero wilo lê bike. Law tişkî xerîb û ecîb yekî ya neûzû billeh. Dibê wî Xwedaya vaya xezema siya siyamet bi ser min dihatî. Delî misto gava gi radibe ser xwe dibê tu siyametê dibê erê. Dibê law di vî çiyayê hayê de ez tu nikar tişkî ji hevdû ke bê dakevim beriya şewalê. Û em ê poskî li hevdu xînin kê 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 kuşt wê çaxê Xwedê mezin. Dibê keçik li pişt wî li pişt Siyamedê dadikevin beriya şewalê dibê hema keçikê ji xwe dikin mehbûd û dadikevin cilîdê û herdu li hevdu dixînin. Gurp û gurp û gurp û sê roj sê şeva li hevdu dixînin. Delî mistobanê dikê dibê law ev hespê xwe me behdilandin. Law de ka bê bi newqê rajin hevdû. Kê kê li erdê xist û ê di kişûr bi di ser qirka ê dû xelas bû çû. Got min qebûl. Dibê wî û delî misto gava ger newqa hevdû girtin hevdû birin û anîne. Dibê delî misto betlekî zor e. Bi newqa wî girtî ew bilind kiriyê gi wî erdê xînî gotî ya xewna min î şevê di. Go gava gotî ya xewna min î şevê di go di bin ri qulipî têv kir û delê misto avêt erdê. Delê misto avêt erdê şûr kişan ke bidi ser qirkayî go di her min tu da xatirê dotmama te. Ez te nakuşim. Divê gavak delê misto rabûyî ser xwe û meşiyayî wir di çûyê go wa Siyamed go ha. Go law wellehî barê namûsê giran e. Law tu ka vêcayî di ez tu mêcayî poskî li hevdû xîne. Ê gola kêfa tu. Divê radibe ser xwe gavage berê xwe didê. Her du hevdû dibûn û tînin dibê şûha ewil dibê delî misto bi qirka siyamet girt û serî xist ber qerpûzê xist nav nigê xwe bi xwer meşand. Mişwarkî meşand dibê ew bî fetiskî kir û ava avêt erdê delî misto avêt ket ser ser dilê wî gi şûr lêxe. Got law nanê mêra li mêra bideyne. Te derbkê ez efû kirim û min jî tu efû kir. Bi wê xwedayî her dotmama min jî li te li te helal e. Anî. Dibê gavak hatine karê wan seyd û nêçîrê dirin seyd û nêçîrê dibê pîrekin dikevin qirka hevdû. Yek ji yekêr dibêje dibê eşîra Şikaka û Siyamet heft birê te 12 pismamê te û eşîra Şikaka tev de tev de tev de berbad kirin kuştin we nikarîbû pê. Ew jî dibê pismamê te yekî wek Delî Misto tu zor zorinde fêm kir ji anî. Di wê Gotina wan de qeregê tira derbasî hundir dibe. Dibê hûn dibên çi dibê wala hal û mersele wilo yî. A dibê yanî delî misto siyamed avêtî erdê dibê radibê şûrê xwe û berê xwe di delî misto. Dibê xulamê delî misto derkevin devê derî gobanê dikirê dibê wala wa delî misto dibê çi xêr îşallah. Dibê bi Xwedê siwarek va tê û wellahî nizane mama sor teftela wî ez bê belkî qeregê tiranî. Wela veya birê siyamet. Hatî wê orta me xweş bî îşelemê li hev bê. Dibê bê sual û bê cewab gava ki derbasî hundir dibe ma şûr li serê delî misto dixîne serî wî jê dike û racî guhê wî berê xwe dimalê. Berê xwe dimalê serê delî misto davê ber dotmama wî. Dotmama wî ji hela qelemteraşekî bi kêrekê têv kir, kêrê diste dilê xwe ew jî xwe dikuşt. Di wê hadisa wan de radibe siyametê. Gava ki dikeve hundir dibê law ev çawa bû fêm kir dibê wela hal û merselê wî wilo bû. Dibê rihê açmê li eniya wî radibin ser xwe. Dibê racî şûrê şûrê xwe yekî davê ser ser serê Qeregêtran, Qeregêtran dikuje birê xwe û jina wî dikuje û ew xecê dimînin. Rihê açmê li qirkayî radibin dibê xecê rab ser xwe carî û berê xwe din sîpanê xelatê û dimeşin. Mirina wî nêzîk dibe. Dibê gava ki berê xwe din sîpên û sîpên dimeşin. Dibê wa xecê dibê çî dibê wî xwedayî xewa min tê. Min tê bê qey tamara mirinê avêtî ser çavê. Kala bîskê çoga xwe dên serê xwe dên û ser herebê xwe dê çawa dikin. Divê cava ki li ser xecê datîne têm ki serê xwe datîne ser dikeve xew. Divê xecê bala xwe dê ge heft kovî berra ser piştayê koviyek ber koviyek heye berra heft koviya didê walî dibe û amê tenê ji xwe re tenê dibê. Yekî gurî, koseyê nehêjayî tiştekî. Dibê Xecê birê wê û pismamê wê di bîra wê dihate. Got bine ew ê kosekî gurî têm kir got bala xwe bidê got her hefta warî dibe got bine ew her ew her heft got bênamûsê birê min in ha. Got bine ewana bine nikarin nikarin pê. Ew jî minewara. Bi Xwedê em ê rabin têkir dibê hêsrê wê gava ki tê xwarê yek li ser çavê dibê çavê xwe vedike di nerik xecê digirî. Dibê xecê bi ahdê Xwedê te ji min rast bê ji bê ka çi mersela te yî. Xecê xwe di vir dor dibe tu ji min rast bêj bêj min tu rast nabêjim ahdê Xwedê min birê xwe kuşt û jinbira wî kuşt û jinbira xwe kuşt Xwedê ez ê te jî bikuşim. Ji min rast bêj. Dibê wela hal û mersela a bi koviyê hane. Goya hîn te şibandi bi wî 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 kovî ne. Wellahî zê aneke herim ez ê wî bikujim û serî wî ji te illa ez wî bibînim. Dibê Siyamed radî tîr ku kevanê xwe bere ser pişta wî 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 kovî dide. Li vir û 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 li vir we sîpan bi sîpan vêldikşê. Bi sîpan vêjê di qotê sîpên de digê digê peskovî. Digê ke pes peskovî dibê tîr ku kevan berra didê wî birîndar dike dikeve di ser şopa wî. Li serê sîpên kovî digire. Kovî digire divê qincera xwe ji ber xwe dixe derdixîne wê wî şerjê ke. Pes kovî bi qewet e. Her çarinigê xwe û defê sînga wî dixîne. Defa sînga wî xist fêm kir dibê ew di zinêr werkir. Dibê gava ke di zinêr werkir dibê kelemek di pişta wî rabû di defa sînga wî derket. Nale nala wî ye. Xecê ma heya ber ber êvarî vir di law ma ev kuma ma çawa çêbû dibê rabûyî ser xwe. Û berê xwe dayê ser şopayî ketiyê. Li vir, li vir, li vir, li vir, li vir giyayî ser pezkovî. Giva pezkovî şer jê kirî. Û tu şop ji cem ji cem pezkovî bi derkê neçûyî. Got derkê dî di bin xwe nerî gi nale nalek dî. Ya sitar. Wax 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 wax. Divê oy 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 oy. Ay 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 Siyamedo. Wey zalim evorek ji evorê serê çiya. Siyamedo bigo qey ev çend salê di emrê min û te de hene. Ê tê ji min bibi mal xwê wezê ji ter bibi kevanî oy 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 Siyamedo oy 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 Dibê gava gulo ji Siyamedê re dibêje û dibilîne dibêla Siyamedê dibêla gelkî ne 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 barîne. Hela ji bo xatirê Xwedê binebê tu tu rişma miînê tiştekî ji mir navêje belkî tu Siyamedê xwe ji vî halî xelas kî. Siyamed dikeve. Xecê jî xwe bi ser de davêje. Xecê jî xwe bi ser davêje li gor hatin û gotin weke dibêjin. Dibêje Xwedê Teala têkir wê çaxê herkê darek ji wan re çêkiriyê û şîn hatinê li serê sîpanê xelatê. Îcarê ka çiqase rast e, çiqase çîk e, derew e, çawa yî ji hev derketinê. Evana çîroka Siyamed û Xecê em îro giyan dawiya wê û hûn di xêr û xweşiyê de. Belê temaşevanê me hêja. Îro dîsa xeleka me hat dawiyê. Xeleka me ji du beşa bû, destpêka wêna gurî bû, piştî wê bû Xecê û Siyamend. Ez bawer dikim bi rengekî xweş hat şirovekirin û bi stranî jî hat gotin. Ev serpêhatiyê Kurdan e. Wek min got, li her heremikê li Kurdistanê stranê me serpêhatiyê me bi rengekî tê gotin. Lê ev rengê îro me ji we re pêşkêş kir û anî ser ekranê, ev rengê Rojavayê Kurdistanê û bi taybet jî herema Cizîrê ye. Heta xelkek dê ji bernameyê Lorîn bimînin di xêr û xweşiyê de. Sitê canê welê em got Kanîka gundê me yê Law serbejê. Midî siltana malê. canik xerab Siva eydê yadê tevnîsê keça xwe dixwe milan Law berê xwe danê ber bijêrem. Wele bejn û bala siltana min xemilîm Gelî gundiyan û cîrana ji kolan û Law kevre zêrem. Ez ê çûme pêşa siltana xwe min ê gotî siltê canê tu bi xatirê Xwedê ki sozê te da min par van çavam. Tu bi Îsayê Yûnanî ke sozekî di me de bi xelkê re lê yar siltanê wayim. Bêje yeman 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 lê yeman Law yar siltanê. Gidî bê sozê, bê qewlê, bê qirarê Law bê îmanê Soz û qerarê te bi min re dabûn sala me fitilî salê hatî Îda Erefat Rebenê ew soz kanîn lê yar siltanê Wey. Sirtê canê welê min got Sibeye sê zerî ji gundê me daketên Law çûn zozana. Belê bi Xwedê min got ez ê bêjim zeriya pêşî keça Mele Silêmanay. Belê bi Xwedê min got ez ê bêjim zeriya taliyê keça dmîrekê Hekaryanay. Zeriya navê yadê bi Xwedê min got ez ê bêjim Siltana minî bi nav û bi deng û bi nîşanay. Bêje yeman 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 lê yeman Law yar siltanê. Gidî bê sozê bê qewlê bê qirarê Law bê îmanê. Soz û qerarê te bi min re dabûn sala me fitilî salê hatî Îda Erefat Rebenê ew soz kanîn lê yar siltanê wey. Ax heyran jaro min got ez ji kulikê te de mirim. Di kêleka qonaxa rengîna dilo ez hewşa Bira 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 bira.